رادیویا دنگی گل دنگی برخودانی شنوندگان و چهار رادیو دنگ گلدن باش کودارن هجه رو 5 مجدار 2024 سهشنبه بروکسل ساعت 12 آمده 14 امین و چهار و روز پیشکش بکن نپیشی چند سر نوچین ما پاریز ایران جبودی اتناره برا پوسر لدان کرن برخودان دیجی داربه قایم دوام دیکن پلاتفورما پاراسنا باجار و پشتوانی یا آمده جویا رژه تکیلاری 25 مجدار داخویانی یک نویسکی دا جبو مشا کلون آمزن بانگا تولیبون هاته کرن دوباره دن باشگودارین هجن دست به برفریان و چه خودکن پاریزران جبو دیتنا ریبرا پر سرلیدان کرن سرلیدان جالی پاریزران بروی قیاست ساله رزان سرجا Raziye Öztürk, Mazlum Diçu Faik Özgür Erol Bahatiye kirin. Paris'e enkul seri serdoz geri komeraya Bursa'yı müdüriyete girdiğe İmraliye'dan de hemen demede xoyesin hevditire bu vekile xoyendin en İmraliye Ömer Hayri Konar Hamili Yıldırım ve İsa Aktaş reji hevditin bikin. Navenda rakiandın u çepemeniya HPG derbare gerle nehrimen parasına medyayı şehit bune daxuyan ekda ugut 5 مجدار 2019 değeri şadijmin yalı serherimen parasına medya hevre gerila demhat Sema, Nalin, Alişer u Serhildan şehit bune. Navenda ragandına HPG 5 gerilayın şehit birezdarî bibiranîn Hevre gerîla demhat Sema, Nalin, Elîşer û Serhildan ji bo tekoşîna azadiya gelê xwe ji herêmên cudayên Kurdistanê tevlîna ve refên gerîla bûn û mora xwe li dîroka nû ya Kurd û Kurdistanê dan. HPG ji malbatên şehîdan û gelê Kurd re sersaxî xwest û nasnameya şehîdan wiha eşkere kir. Hakan Firat bi nasnav Demhat Gever, navê dayîkê Fatme, navê bav Farî li geverê ji dayîk bû di 5 mijdara 2019 de li herêmên parastina medya şehîd bû. Dersim Temiz bi nasnav Sema Dersim, navê dayîkê Xezal, navê bav Hasan li Amedê ji dayîk bûye di 5 mijdara 2019 de li herêmên parastina medya şehîd bû. Ayşe Daxdelen bi nasnav Nalin Dilgeşçiya, navê dayîkê Şemsê, navê bav Sadık li Mêrdînê ji dayîk bûye di 5 mijdara 2019 de li herêmên parastina medya şehîd bû. Elî Amuştekin bi nasnav Elîşer Kufran, navê dayîkê Cemîle, navê bav Mehmet li Sêrtê ji dayîk bûye di 5 mijdara 2019 de li herêmên parastina medya şehîd bû. Ahmet Varsak bi nasnav Serhildan Dersim, navê dayîkê Nazîme, navê bav Şükrî li Amedê ji dayîk bûye di 5 mijdara 2019 de li herêmên parastina medya şehîd bû. HPG li ser gerîlayên şehîd nirxandinên berfreşî kir û wiha got hevre gerîla demhat li navçeya Gever a Colemêrgê di nava malbateke welatparêz de ji dayîk bûye. Di sala 2012 de di pêvajoya şerê gel ê şoreşgerî de tevlî nava refên gerîla bû. Piştî perwerdeya destpêkê li her xada berxwedanê deyaniya herî pêşte tekoşîn kir. Herî dawî li herêmên parastina medya de encama êrişên hêzên artêşa Tirka dagirker de tevlî karwanên Nemirên Kurdistanê bû. Hevre gerîla Sema li navçeya Xana Axpariya Amedê di nava malbateke welatparêz de ji dayîk bû û bi nirxên welatparêziyê mezin bû. Weke jineke cîwan piştî êrişên sala 2014 ku li dijî şoreşa azadiya Rojava tevlî nava refên gerîla bû. Piştî perwerdeya destpêkê ya gerîlatiyê li her xada berxwedanê deyaniya herî pêşte û weke gerîlayeke yeja starê tekoşîn kir. Bi biryardariyeke mezin li dijî dijmin şer kir û di êrişên hêzên dagirkeriyên Tirk de li herêmên parastina medya tevlî karwanên Nemirên Kurdistanê bû. Hevre gerîla Nalin li Mêrdînê di nava malbateke welatparêz de ji dayîk bû. Piştî şehadeta mamê wê gerîla Delîl Bagok di sala 2014 de ev jî di sala 2015 de tevlî nava refên gerîla bû. Piştî perwerdeya destpêkê li her xada berxwedanê weke gerîlayeke yeja starê deyaniya herî pêşte tekoşîn kir.
Derişên hêzên dagirkeriyên Tirk de li herêmên parastina medya tevlîkarwanên Nemirên Kurdistanê bû. Hevrê gerîla Elîşêr li navçeya Şîrvan ya Sêrtê di nava malbateke welatparêz de ji dayîk bû. Ev ji ber zilma dewleta dagirker li gel malbata xwe kûçî metropolên Tirkiyê kir. Piştî ku dewleta Tirk li dijî gelê Kurd komkûşî û xirkirin kir, di sala 2015 de tevlî nava refên gerîla bû. Piştî perwerdeya destpêkê li her xada berxwedanê weka fedayiyeke apoyî tekoşîn kir. Herî dawî di êrişên hêzên dewleta Tirka dagirker de li herêmên parastina medya tevlîkarwanên Nemirên Kurdistanê bû. Hevrê gerîla Serhildan jî li navçeya Licê di nava malbateke welatparêz de ji dayîk bû. Di temenê piçûk de êrişa li Licê jiya û rastiya dijmin bi kurahî hîs kir. Piştî êrişên çeteyên Daişê li dijî Kobanê di sala 2015 de tevlî nava refên gerîla bû. Piştî perwerdeya destpêkê weke lehengekî azadiyê li her xada berxwedanê di eniya herî pêşte tekoşîn kir. Herî dawî li herêmên parastina medya di encama êrişa dijminê dagirker de tevlîkarwanên Nemirên Kurdistanê bû. Li Amedê berteka li dijî qayûman dewam dike ji polîtikeyên îflaskirine encamek dernakeve. Nûnerên saziyên platforma parastina bajêr û piştevaniya Amedê de cih digirin biryara tayinkirina qayûman nirxandin. Seroka Komeleya Jinan a Rozayê Suzan İşbilen wiha dibêje nikarin welêt birê ve bibin lewma qayûman tayin dikin. Piştî Dem Partiyê li Amedê şaredarî bi dest xistin renk hate bajar. Kurdan rêveberiyeke ku çand û zimanê xwe bi rehetî dijî ava kirin. Di nava 5 mehên dawî de ciheke ku jinan li dijî tundiyê ser lê dida hebû. Bi rehetî dihatin û piştgirî digirtan. Lê dîsa pêşiya wan hate girtin. Dîsa bi tundiyê re rûbirû hatin îştin. Serokê Şaxê Îhadê Amedê Ercan Yılmaz jî balkişan servan xalan. Jiheke cotmehê ve îxtimala ku meseleya Kurd bi rê û rêbazên demokratîk werê nîqaşkirin çêbûbû. Lê bi vê sepanê re xuyabû ku di neçarserkirinê de ısrarin. Serokê Baroya Amedê Abdulkadir Gülê jî diyar kir ku tayînkirina qayûm bêreziyeke li dijî îradê hilbijartinê ye û ev bankir. Êrişeke li dijî îradê û hebûna me ye em li dijî vê xwedî li îradê û hebûna xwe derbikevin. Berxwedana li dijî derbeya qayûm jî dewam dike. Xelkê Xelfêtiyê danê sibihê li ber avahiya şaredariyê li hev kom bû û ji aliyê polîsên AKP û MHP ve hatiye dorpêçkirin berxwedana xwe dewam dike. Bi gelê Xelfêtiyê re parlamenterên Dem Partî Ömer Öcalan, Zülküf Uçar, Ayten Kordu, Ferit Şenyaşar, Mithat Sancar û Dilan Kunt Ayat li gel hev şaredarên hilbijartiyên Xelfêtiyê Saniye Bayram û Mehmet Karayılan jî li ber şaredariyê kom bûn. Girseya gel li vê derê duruşme em bi berxwedanê bi ser bikevin bijî berxwedana Xelfêtiyê diqîre. Gel diyar dike ku heta encamê bi dest bixe wê berxwedana xwe dewam bikin. Ji li ber şaredariya Batmanê li ser mijarê ji nûçegîhana jin hayê re axivîn. Bertekên jinan aniha bi were. مالي بابي واي حمو إرادة ملطة حمو ملط بكدو أما كاخو أو كاخو بلديش خورا قزنج كريا دعوا واتشيا جبت شتين سناني رحت دروني ولو حتى ولو جوارا هاتنا رونشتنا أم بيناكي هيش قبولنا بانقا مش ملط تبي رحيس بازم قلت تبور البلدية وقدي درتبن بلا جيب إرادة خو بستيني أم تشتك واري نابيشن أما بلا إرادة مقاس نكد مظني وان دلسة أو جي حبو جي دسترين ودزيد كنو تنصبروا تنين أب دزية أب خاينتية أب بختية أم تشوادة بشي بردنا أم تشوادة خوناتنا أم جبوني بخوداني عاطلة من سلاح ورمتي شامل سلاح مرهنة سلاح مرتين وبحالي بحكمتكم خدي بلا وان حظر جرب برس باري خدي ما متشبك والله مير برخوا بدل حدا روجك امري ما همير بفر كولان محله ما خبط جبونا القول بلد يا خام سر كبر ام جبر در ناكبر ام الفرونن وام دنگي قول قالي هفالي خوجت ام من تفكرن دري بلد يا خرونن ما خصن الكوريمك شاندن خدي جير النهيلي ان شاء الله حتى مقابل ام جير النهيلي نبانه تانغو توبه ام دستي والانه خدي دي ساجيش معده طرسي في دستي والاجيش معده طرسي دي سا او طرسي ام حقي خالي حلال ناكل ام حقي خالي هالحدزه
بزيادك مالي خلقي تالان دكم ام عالمين راستي دائما دكن ام جماسني خو راستي دكن او جماسي خو عالم يد زيادك بلا داك في قارشين ملاتي بيجي ملات نو كاوي اوي دائما كاويت ملاتي جير تبيجي هنجي بلا جيرابي من البار خو بدن حتى ام بكاربن من البار خو ما Heşerdar Devrim Demir got em qayyum nasnakin Heşerdarı Merdine Devrim Demir derbare qayyum tayini şaredariyan hatiye kirin de nırxandın kir Devrim Demir go ji despeka kudem partiye şaredari bides qist xateriya tayin kirna qayyuman hebu u buha devam kir Bêguman ev ne sürprizek mezin bu le ihtimala vêyekê ji bo çara siyemîn ne tişteke ku em di demeke nêzik de li bendê bin ji ber ku ev şaredarî du serdeman ji aliyê qayyuman ve hatiye desteserkin û bi temamî hatine valakirin. Demirbalk Şanserbanga Devlet Bahçeli jî wiha devam kir. Gelek aliyên ew weke pêvajoya asayîbûnê nirxandin. Ev qaşo siyaset AKP MHP ya normalbûnê ye. Devrim Demir diyar kir ku dev welatî careketinin vîna xwe biparêzin û got ne em ne jî gelê me em ê vê talanê qebûl nekin. Em heta dawiye parastina xwe bikin. Em tu carî van polîtikayan qebûl nakin. Em qayyuman nas nakin û dê têkoşîna me jî bidome. Xelkê Mêrdînê jî got dibe herkes li ber vê zilmê rabe. كامل شب بيجن ولا قيوم أبايا أزي قيوم حقيقي قيوم شب بيجن بيشجو دولة رسمي سجم شكرنا ورأي قولا مش كرنا يعني إرادة مساعدة دانا جرك هركس بإرادة خو لسر حكم به حق تنية جو مثلا بيزل ميدكن إيطاليا بيزل مجناي كان جبي بلا خو ببينه كويتا بلا ظلمة بدوان her çar perçe Kurdistan ültüma dünyayı. Bu şey hatine vakt seydeki go birçi be o bigri DPS rebabe devevi. Yani emlet hatil hakkı khod persi bu hani mesela Lwan sahip derkebin o avci emnec zindan adı tırçın emnec mirini de tırçın. Yani ki hayat dona per cumar dugo devlet teklifi medekirin. Deste khod rejim medekirin. Demek ki لا المدنة ولا لك جاليد المدخن أم بها قبول ناكن وحياك قينام الميردين هذا أم بها قبول ناكن وشركتين جمال ميردين يارد شركتين جمال بتوق جالي كردستان بوا إرادة قل إجلس قل درخستي أم شرمزار قبول ناكن بكشتني بي بشتني بي بقرتني بي بتبي أم قيمي قبول ناكن قيم نكاري بي نجي خوا بابي جي آخا ما ولاتي ما ولاتي مي آخا مي بلدية مي نكاري بكي وعدي قو إصابة وإجداني وهبا ناطن ولاتي مصر قيم دانتا نسر شارداري مصر تشتيما بيجي بالخدام ملاتي كل بلا حركز رامي سر بياسر نقا وبلا بكي وبلا هيج كحركز مالا خوروناني نخوارني نبخوارني حركز رامي بكي بيتلو واني حركز رابو ومستان بلا عدجي ولو بكي بلا حركز رابي سر نقا سر بيا جابي خباكي قوي خباكي حركز رابي سر خوا بلا كزر وناني بقو ام ولاتي خب داس ما بيسا برنادن وام برنادن KCE'ye ile dijitalan kiriyan kayyuma banga berxwedanê kir. Koordinasyona civaka izdiyala Avrupa'ya ile serdeste seçkina şaredariyen Kurdistanê da xuyaniyek weşantı da xuyanê da hat gotun ku rêbaza faşîza talanker naya destpêkê û nejiya dawiyê û wat bêje. Avakina aştiya biromet û mayînde vê di berxwedanekê demokratîk a gel pêk were û ev yek bi armanca bingehîn her wa bankasaziyê navnetewî jî hat kirin ku li hemberî kiryarên antidemokratik helwest û nerazîbûneke tund nîşan din.
پازده شارداریان کانتونا فراتین اراzi بو نشانی غصبال باکور کردستان دا داخویانی جاری اندام دسته شارداریان کانتونا فراتین روا حمی و هات خواندن داخویانی ببیرنگیه ev necere avliye ku hükümeta Türkiye kayyum daniye ser şaredariyan tısalı 2016'dan de dehaman dirukiyede disa irtişat ekiren divi demede herkes dibine ku hükümeta Türkiye hevlde de bağveke ne demokratik u ne adil raya gel tüne bike derbarı zihniyetin tek zilami yen ku dibin serukati AKP MHP'de tene peşkısın emdive veki gele kurtu hemu kesen kulu bakure Kurdistan diji behevre biyek dengi u biyek helvesiyle hemberi kiryarın kırış u ne demokratik derbi kevin. Em banklı tevayı gele kurtu gelin bakure Kurdistan dekin kulu hemberi van kiryaran seri raken u dive saziye mafemuru van kiryarın bakure Kurdistan de kavmen berçavana derbas biken. بله گودارن هجا 16 مجدار لکلونه جبو آزادی ریبر اپو میتینگ که مزن یه وره کرن هفسری که کن مده کرم گوک ده جیوین آگل آله والسبورگ ده آخیبی گوت لدیج دسته سرکناوینه به هرکن کلونه او دنگ خواه جبوی آزادی ریبر اپو بلند بکن میرون باشار والسبورگی جیوین آگل گل داخست و تاو گرینگیا و هدفا ده جیوینه جبو چالکیا 16 مجدار وی به از اروپای در کلنی ورا داخستن لو در حقی و تویدا گودوبش نقاش هات نکرنه جبو خباتا کمیته هات نابا کرن امجی لزر نابه کل مدی انگو لزر نابه جباکین کردستانی لأوروپای ایرو کو قویمه کل شخص مردین ایل خلفتیا هاتیه پیشخستن و برین ها کل جوله مرگی قایم هاتو پیکانین و برین ها که هاو دابون باجار وانه پیکنین اموان قایم ها بتوندی شرمزار بکن جبوی وی جبو که برسوا قایم ها پیداینه دبی 16 مه گلیمه به هر که وانه کلنی جبوی که پاراسنا روژاوا وانه پیشخستن جبوی که برسوا ایلیش روژاوا پیداینه جبوی پاراسنا شنگال جبوی پاراسنا محمود جبو حمو Türkiye de hapsu zindana da jbo tecrid sistema qirker u İbrani 5 kenandın emsal nave kolmedi bagl hamu gele vay Almanya dikin ku malbati bi beşenga jinu civana da şanslı mehe beherkin varne kölne dengi fabilin bikin beşi sero afro beşi sero afro beşi sero afro بلگودارنجا که جکی تکیلداری 25 مجدار روژا تکوشنال دیجی تندیا لجنه داخویانه که نویسکی و شانت بلگودارنجا بریه کو ام که جکی لیکن همین ها بره خواه بدن باکور کردستان لمردینه آنها دوان کلیان ده داخویانی تنداین و هروها ایریشی تنکرن ام ها بره خواه ددن لوی داره Divinerin de pratikavand tişteki samimi na editin. Le em disaban gavazi edikin. Eğer hun desteki direş bikin em desta jibo aşitiye demokrasiye jibo diyaloge u çare serkina havu pırskire ki ke amaden. Ez dikarım ve bebeşim. Tişteki din ji آنها داخویانی نایه داین دما کو داخویانی دست به بکی امتی سابره خواه بدن مردینه مگوتو بو که جکه تکیلداری 25 مجدار روژا تکوشنال دیجی تونیا لجنه داخویانی که نویسکی وشان کوردیناسیون کوملنجنه کردستان که جکه ده شخصی خوشکن میرابال کو بون وسیله 25 مجدار روژا تکوشنال دیجی تونیا لجنه همو جنه تکوشر ببیر آنو او نرخاندن گر ev ketina serdemeke ku tündite hingerin u
refleksên li dijî wê qels bûne. Bi hezaran komkujî û destirêjî hene ku hesab ji wan nayê pirsin û sujdar tên xelatkirin. Divê em helwesta xwe ya zelal eşkere bikin li dijî van polîtikayê normalkirin ê xurtkirina têkoşînê giring e. Kêjeke destşankê ku li cîhanê herî zêde herema rûşata navîn bi komkujiyên li ser jinan di rojevê de û wiha berdewam kir. Li welatên rojava ku modernîteya kapitalîst lê serdest e îdraqeke ku jin azadin tê afirandin. Giring e ku riyê metîngeriya li dijî jinê û hegemonyaya mêr a serdest bên dîtin. Li çeraliyên cîhanê jin li dijî qetilkirina jinan çalakiyane dardixin û li berxwe didin. Weke kêjeke em hemû heval û dostên xwe yên berxwedêr silav dikin. Koordînasyona kêjeke derbarê rewşa jinan a li rûşata navîn jî vê nirxandinê kir. Devlet û saziyên wê zihniyeta zayendperest û polîtikên qirkirinê ji xwe re rewa dibîne. Li Îranê bi sedan jinên hatine darvekirin hene û niha li benda darvekirinê ne. Em weke hevriyên wan xwedî li wan derbikevin ev peywîra me ya bingehîn e. Li ser êrişên desthilata faşîsta KP MHP jî kêjeke vê peyamê da. Devleta Tirka faşîst ji Efrînê heta Şengalê li hemû qadên Kurdistanê sûc dike. Desthilata AKP MHP sûcdara qirkirina qetilkirina jin zarok û xwezayî ye. Pir giring e ku tevgerên jinên Kurdistan û Tirkiye li dijî vê siyasîtê têkoşîna yekbûyî xurt bikin. Kêjeke li ser giringiya artêşbûna jinan jî vê tespîtê kir. Li Kurdistanê artêşa jinan sû 2 sal li pay xwe hiştin. Yê ji astar li dijî desthilata mêr, dewleta mêr û çanda zayendperest tê dikoşe. Di vê têkoşînê de bi hezaran şoreşgerên jin şehîd bûn û bedelên mezin hatin dayîn. Hemû hevriyên jin û mêr ên şehîdên afirandina çanda demokratîk a hevjiyana azadin. Soza me bi boniya 25 mijdarê ji wan re ev e ku em ê li layıqê bîranînê wan bibin. Yê ji astarê rola pêşeng lîst li Rojava yê pêje li Şengalê yê jêşe û li Rûşatê Kurdistanê HPJ ev têkoşîn mîna kirdin. Koordînasyona kêjeke bi manifesta çalakên 25 mijdarê bank li jinan kir ku li dora felsefeya jin jiyan azadî bibin yek tevlî çalakiyan bibin û dengê hêza xwe xurtir û gurtir bikin. Têja deklarasyona 25 mijdarê roja têkoşîna li dijî tundiya ser jinê li Amedê li Qonağa İskender Paşa eşkere kir. Deklarasyon li Qesra İskender Paşa bi duruşma jin jiyan azadî li dijî tundiya mêr dewletê ji alî aktivîstê Têjayê Mekkiye Ormancı ve hat xwendin. Mekkiye Ormancı got di 25 mijdarê devê agirê dilê me bi rihê ji jiyan azadî geş bibe û serhildana me bi herîke kolanan. Em bak li hemû jinan dikin ku dakevin qadên ku em ê meşaleyê azadiyê pêxin û kolanên ku em ê lê bimeşin. Mekkiye Ormancı dagirkirina şaredariyan weke êrişa li ser pergala hevserokatiyê bi navkir û got deklarasyona Têjayê wiha ye. Di navbera yek deyê mijdarê de li seransêrê Kurdistan û Tirkiyeyê de li ser esasê hişyariyê civîn atölye û çalakiyên li malan bê li darxistin. Di navbera 25 mijdarê de li Kolan Taxan çalakiyên cihêreng bêne organîze kirin. Di çarçobe 25 mijdarê de li wan İstanbul, Semsûr, Mêrsîn û li Amedê bi perspektîfa jîolojiyê de atölye bêne darxistin. Di navbera 15 mijdarê de li dijî tecrid û polîtikayên şîddetê yên ku li girtigan pêk tên wê li girtîgehên Amed, Wan, İstanbul, Mêrsînê daxuyanên girseyî bên dayîn. Di çarçobe 25 mijdarê de li wê li Amedê festîvala şanoya jinan bê li darxistin. Di navbera 25 mijdarê de li hemû bajaran dê meşên jinan bên li darxistin. Ji bo paxşan azîzî li ser sînorê Îranê li bazî dê meş û daxuyanî bên dayîn. 25 mijdarê de wê meşên fînalê li Amedê ji bo Narîn, li Wanê ji bo Rojîn û li Dêrsimê jî ji bo Gülistan doku bêne darxistin. Panelên 25 mijdarê yên hemû bajaran wê bi çepemenî û raya giştî re bêne parvekirin. Tevgera azadiya jirên ezîtajê kampanya li dijî şiddeta ser jin da dest pêkirin. Kampanya bi duruşma li dijî şiddeta li ser jinan jin jiyan azadî ji 5 mijdarê heta 25 mijdarê bi daxuyanekê ragihan. Daxuyanên navên da sûka kevin a Şengalê ji aliyê berdeka Tajî Rihem Hecû vê hat xwendin. Di daxuyaniya Tajî de hat diyarkirin ku bi boneya roja têkoşîna li hemberî tundiya li ser jin wekî jinên êzîdî zîniyeta ku tundiyê pêş dixîne red dikin. Rihem Hecû got piştî
daxuyani plansazia ku dê di çarçoya 25 mijdarê de li Şengalê pêk were hat parvekirin. Li ser vî esasî plansaziya taşê ya ji bo roja 25 mijdarê wiha ye. Di 7 û 8 wê broşûrê li ser tundî û hevjiyana azad a jaliyê meclîsê ve li kolana werê belav kirin. Di 14 mijdarê de jinên ciwan wê li navenda Şengal sünûnê pankartan daliqînin. 15, 16, 17 mijdarê li navenda Şengalê xeta ereban û dîgurê semîner werin darxistin. 18 mijdarê meşa jinên ciwan pêk were. Di 18 mijdarê de li ser girîngiya rojê bi tevlîbûna jin û mêran re panelek giştî were çêkirin. Di 19 mijdarê de jinên ciwan wê olîne bi qadê din re bicivin. 20 mijdarê de wê jinên ciwanên nêrînên rêber apo godar bikin. Dudû heta 23 mijdarê yê li ser wateya rojê sê rojan ji bo mêran perwerde were dayîn. Di navbera 21-24 mijdarê de jî bi jinên Iraqê re li Mosulê panelek were li darxistin. Beli godan jeme nûçê nîr û pêşkêş kirin emen haberê xwe bidin Stêj TV carna daxuyanî tên dayîn berê xwe didin Bakurê Kurdistanê Mêrdînê anaha hûn û Stêj TV.